Bikin. Li ser me pêwîst e berî em dest bi semînara xwe bikin, xulekî bêdeng rawestin ser canê bekrewanê Kurd û Kurdistanê û serwerê şehîda Berzaniyê Nemir. Wan dest pê bikim wek dîrasak hebû ser el-duwel el-seîde we el-duwel el-teîse. Ev dewletê wilo kêfxweş in û dewletê xemgîn di dewlet di dinyayê de. Ew dîrase çend dewlet hilbijartibûn yê kêfxweş wek Fînlenda, wek Kuwêt, wek Swêsra, wek Malîzya, wek Yaban. Ev dewletana pirsê ku ji miletê wa dikirin dihisiyan û ev dewletana newa nav seadetê dihisin, kêfxweşiyê dihisin. Taban esbab em ê bên ser. Hemberî vêna dewletê gi xemgîn, gi miletê wê gelkî xemgîn in. Wek îca di netîca dîrasa wa Zîmbabwê derketibû, Vanzuela derketibû, Sûriya, Libnan, Sûdan, heya di Kuba û Okranya û Tirkiya bi derdikeve. Vê heya ezman ferq heye. Rewşa gi ewlehî ana em tê de yanî em bi rastî gelkî zehmetiyet lê derbas dibin. Em çawa ciyana xwe berdewam dikin bi rastî pirsek bi serê me kişa de ye. Bi reng rojê bi rengekî derbas dibe em rojê dispêrin adê û em dimeşin. Û bêtir jî li ser jinê li malê. Ana bes hema em dibê jinê gelek zilam be ya we serê me bir hema tim hûn zîvir li ser mafê jinê. Lê bi rastî bêtir jin tesîr lê ye. Em bên ser ewlehiya ana rewşa Sûrî. Lê çawa wextê ewlehî namîne, bawerî jî namîne. Zehmetiya din bi Sûrî xwendin. Dibê Sûrî parçe nabû, parçe nabû. Ya bo Sûrî bi şûrê xwendinê û menehica parçe bûye. Li vê dekê minhacek e. Li Idlib minhacek e. Li menatiqê nîzam minhacek e. Li Efrînê minhacek e. Ev maniya çi parçe bûne? Ma parçe bûne, ma ne parçe bûne ki Sûrî hed cîkî minhacek dide. Yanî em dihesin mirov roj ber hev dikeve. Tiştekî gi wa li hev vegerîne hêvî ber çavê me nemaye. Bi rastî ev astengiya ser jinê ama tezekiran de te gelekî terkîz kir mamoste Şemsî li ser hala ana em tê de ev heq ev hala heq mesela. Ew dewletê me yê ku em ana jiyana xwe tê de dewletin sultawî ne dewletin arfiyê ne mesela. Xwedê xweş. Yekî ku malê pir na. La eyuhel hemqa. Heşî vê civatê xweş jî û saeta xwe xweş. Wa beytî ey zewcetî el mutî'e.